Em ê hinekî li ser jiyana Rehmet. Bavê Beşar di sala 1969. Rastî karê netewî ji bo. Tiya Yekîtî bûye ji destpêka damezirbûna wê. Wilo gotina. Mamosta Ebdulbarî Xelef. Welatparêz bû bi îmtiyaz. Dar bin ji kar û xebata vî hevalê hêja re wan ê miletê Tirk bikin hetanî bi dawî. Hemû hevalê wî, partiya wî, malbata wî re. Hemû tiştî ez lêborînê ji we dixwazim ku me hûn di kolanê de bi rûniştin danê. Mixabin navenda me belkî 10 mitir di orta me wê de yê. Heta niha navenda me venegeriyayê ji me re digel dehê soza ê ku didan me ji qîbel serkirdên Qesedê jî de heta niha venegerandine û ev pirsgirêk çareser kirine, çareser nekirine. Carek din em bi lêborînê ji we dixwazin. Wefadarî gelekî mezin e wê çaxa ku dost û hevalê me ro ê ku me bi hevdorê kar kiriye, ê ku me bi hevdorê zehmetî û êş kişandine ji bo doza vî miletî ku me ro hevdû dibîne. Wefadarî gelekî mezin e wê çaxa ku hevalek ji nav me bar dike, em sozê nuh dikin ji miletê xwe re, ji pakrewanê xwe re, ji hemû pakrewanên ê ku di rêça azadiyê û rêça kurdayetiyê çûne me ro sozê dide wan ku me rê berdewam be heta ku em mafê vî miletî cîbicî bikin. Bi rastî. Hevalê Îdrîs di zerfekî gelekî zehmet diçû û em wek Partiya Yekîtî netîca zirûfê nexweşiya a ku îro dinya giş xwe jê diparêze û zehmetî jê kişandiye, di koçbarkirina wî de em bi wacibî wî ranebûn. Ji ber vê yekê em lêborînê ji malbata wî dixwazin, em lêborînê ji encûmana wî xwecihî dixwazin ku me nikarîbû heqê vî hevalî bidayê.